Bi xêr hatî mamoste. Spas. Partiya Yekîtî wek partiyek dihat naskirin, temerûda vê partiyê ser her tiştî. Helbet îstihqaqatê gel pêş derketin Encumena Niştimanî, Yekîtiya Siyasî, Desteya Desteya Kurdî a Bilind. Niha Partiya Yekîtî gelo nerînê xwe di kolana Kurdî de guhertine ew jî li destkeftiya digerê, îstihqaqata de digerê. Berê Partiya Yekîtî û siyaseta Partiya Yekîtî bi ku ve diçê û helbet derket holê jî hin nakokiyên di hundirê Partiya Yekîtî de em dixwazin ser vê xalê tizmerê biaxivin. Belê spas. Silav û rêz ji we Emar. Partiya Yekîtî yanî dîrokek wê hebû ji çalakiya vê li kolana seraserê herêmê Kurdî û bihayî baş jî li vê riyê vê xebatê dida. Li hember rejîmê ew partiyek wek çalak dihat nasîn. Belkî wek partî jî bêtir me didî em wî karê muessesatî karin hundirê xwe de. Di hundirê şoreşa Sûrî de şoreşa ku çêbû gelek guhertin çêbûn bi rastî taybet jî di vê demê dawî de. Ji bo wilo jî hat xuyanîkirin û ti partî çi qeysî bihêz bi bi tena xwe wê nikaribe li hember daxwazê ku ev dem û ev qonaxa awertirî ku welatê Sûrî tevayî û taybet herêmê Kurdî tê derbas dibin. Ji bo wilo jî em lê geriyan wek ew rêkeftina di nav 12 partiya çêbûyî destpêkê dijî û piştî wêna jî Encumena Niştimanî Kurdî û Desteya Bilind jî wek te kerem kir û anha jî rêkeftina Dihokê a ku em li ser wê şopînin. Anha tê xwestin yekrêzî û yekhelwesta Kurdî. Ji ber wilo jî ev guhertinana baş çêbûn û em baş tê digihiştin ku nev yekrêziya Kurdî be, em ê bi tena xwe nikaribin û em ê zeîf bin, ne wilo tenê ji wê piştgêrê me jî kêm bin. Wek mînak, wek nimûne tecriba Kobanê, qehremaniya mezinî ku di hundirê we çêbû, wedî hetanî yekrêziya Kurdî çênebû di hundirê Kobanê de, Hêzê Pêşmerga sînorê sê dewletan derbas bû alîkariyê bi Yekîniyê Parastinê li wê de bikin, li kêleka hin leşkerê azadî ew bû sedema ku hêzê Hevpeymana Navdewletî jî bi xurtî karîbûn li trolê xin li DAIŞ ew serketina çêbû. Ew in ê ku dihêlin mero her yek li xwe vegere. Û karibin li ser kêmasiyê dema ku derbas bû bisekinin. Ji bo pirsa te yê nakokiyê ku hebûn, cudabûn û nerîn di hundirê hemû partiya tenê û em wek partî bên nasîn, em karibin heqatê xwe yê bingehî ê esasî bi nêzîkî hev bibin wan xîlafa bavên pişt xwe û me wan jî kir di civata xwe yê fire de ji ber dem û ya dixwazin. Yanî em dixwazin tenê zanibin Partiya Yekîtî dixwest destkeftiyan hinek îstihqaqata ji xwe re bigire di vê qonaxê de. Ji lewma ket hemû peyman emze kirin di encûmenê de û desteya bilind de û aniha jî a herî dawî hûn wek partî du nûnerê we di vegera siyasî de hene. Belê ji ber wek min got ji ber dem wê ya dixwaze û wek partî jî bi rastî Yekîtî gelek qurbanî û tedhiyat jê dibin, divê mere karibe bana jî bike. A dijî ez dixwazim bêjim ev dem dema tewafeqat e. Em anha di hemahengiyê de wek Encumena Niştimanî Kurdî û wek Partiya Yekîtî ê ku baş jî me rolek baş lîst ku em derbasî hundirê wê bin, em di hundirê tewafeqata dihanê. Pêwîst e ku ew tewafeqatana bêtir di nav hêzê Kurdî de hebin. Ji ber wilo jî evaya ne kêmanî û ne guhertinekî gava me re karibû wek hêz li kêleka hevdu di hundirê tewafeqata de kar bike. Rast e ku tu têke bi hundirê tewafeqata de di utirê fire de kar bike, ne wek wextê tu bi serê xwe tenê bibi. Ji ber tewafuqata de divê hinek hin din bi hindî dakeve hetanî di navê meriv tê hebûn. Spas.